Ji ber berî wê ez. Çû Urdun. Berî wê çûm Urdun û gerek min berê xwe bide Ewropa û çîrokek çêbû min xwe dît ez li Şamê me min xwe dît ez di hepsê de me û çîrokek dûdirêj bi rastî cardin Mihsen Mihsen Gazî ye ne ji wî baya ez jî çûbûm. Hema min derxist teban 52 roja 52 sal bûn yanî. Berê xwe da Başûr. Başûr da min nas kir û cew nas kir. Ez di Vîn TV de çend meha min îş kir. Piştî wê kompanyayê taybet bûn. Dawî ta Zagros damezrandin. Wexta Zagros damezrandin ez û çar pênc hebûn me damezrand. Salekî ez amadekariyê hunerî bûm tê de û tiştek cêr din beşê tensîq û amadekarî bûm û derhîner bûm. Tu çend salekê salekê tenê tê. Tu salekê tê. Salekê tenê tê mam. Ji ber mesela wezîfe û hunermend li hevdû nakin gelek. Erê pişkî pişkî zehmetê yani. Pişkî girêdanek heye. Ez bi xwe nizanim rojana ez her roj kar nefsa kar bikim. Her roj divê saet 8 rabim, saet 9 herim, rokê da siya ez nema karim. Divê ji qazî rokê saet 9 herim, rokê saet 10 herim, ew rotîn ez jê hez nakim, ez nikarim pê ez nikarim berdewam bikim di wê rotînê de.